Wê hey jî beşerekê yên mirinê ba, dayînê êr hekê yên mirinê ba da mirît, hekê yên jînê ba da jî da mirît. Kuçikekî ne sax ba, kesayekî ne sax ba dayînê êre berek êre bî dana piştê wê înin. Ya da xwedî biçek çêtir bî. Xwedî roja befir hate, em ê hatiye êre berê xwedê ne kû kola ava. Silav û rêz bînerên paytext. Nûke ez li guristana gundê Xirabey me ku diyar ew guristana li pişt min em bêjîn gorekê Kesatiyekê pîroz wek xelkê gundî dite diyarkirin bi navê Sofî Kemal e hatiye Helkulan ev jî bûye cihê dilgiraniya welatiyan û xelkî. Em dê pêkolê kêm çîne ser wî gorî de ku pitir zanyariyan ji yek ji kesatiyên gundên Xirabey wergirim. Mamî So ew goreyê kê ye? Pêşekî xêr hatina wan got kê ew gore bêjinê Sofî Kemal. Sofî Kemal. Belê bît berî 300 sala lêre bît. Em nizanîn der diristî. Xwedê roja befir hate em ê hatiye ye berê Xwedê ne kû kola ava. Em nizanîn wê kanê kî ye hatiye re. Berî 10 25 sala kîlek lêre bî kîlî. Kîlekê qedîm qedîm lêre bî. 95 96 ew jî bire. Nûkê hate êrê kula ava êrê jî herî bire. Em nizanîn jî kanê çi di bin de. Ew Sofî Kemale kî bûye yanî? Xwediya Sofî Kemale em diristî nizanin bes bijîn xwe kawanî ye. Bijîn ez xwe kawanî ye. Kesatiyeke çito hebî çi sîfet hebî? Xwedê dibêjin ew he heywan hebî. Bira Kûstan û tûyna şevê bira Kûstan hawîna tûyna enda şevî înda êre de rojê. Xwîşka û berê xwe daye negiyayê Kûstanî şaxê biznê ve. Gudi gotî ewe çi ye? Gudi gotî heke bo te bêjim ez ê mirim. Yani şa ew heywan têre re bira Kurdistan û tîna we. Mamî so bo çi xelkekî yanî gelek kef wi goritêt yanî mehîbeteke zor a dige. Xwedê me gelek şey lê dît rastî. Nesaxek bît bîtêre alemek ta têre nesax bo pişta xwe pir berana we tîna baniye îrada xwedê çêd bîn. Yani Xira alemê sîqa pê hebî. Fitir bo çi tiştekî ta nesew gor bo bo çi meremekî bî? Xwedê axlebî eker biçîkekî nesax ba, kesayekî nesax ba ne êre berek êre bî dana piştê wê înin ya da xwedî biçek çêtir bî. Başe kes hebî êre bo meselen bo eyalê jî hat bîte lêre bo. Belê bo eyalê jî tane êre. Yê hebî bo eyalê hat ba ne êre eyalê peyda bî. Wê hey jî beşerekê yên mirinê ba, dayînê êre hekê yên mirinê ba da mirît, hekê jînê ba da jî da mirî da jî. Çi babetek serbora ke lêre mesela kesatê ku tiştek bi serê hebî pê şîfa bibî te yan traşa û tê Belê. Ew mentîqe îre ta te îre xir ta beş yekî me kêla. Wextê îre kêlay îrada xwedê ber ço ta nedirê. Wala cemaete gotê gotê bira erdin nekêle ew erd nerawest hanî çend er doktora bira ew çi îlacê nebî. Wala piştî hingî îre terê kirewe ber rawestan. Piştî me Mîsil em çû bîne Mîsil. Kabrayeke lêre kêlo eynil kurê wê disengê ber çawa nedirê. Diseng kes newît lêre bikêrît nexwe tişt dê bi çawayê te dirê. Yanî tu dibêje ew erde erdekî pîroz e. Erdekî pîroz e belê erdekî zorî pîroz e. Peyama te çi bû xelkî yanî çi bikenê hingû hingû çi çi daxwazî heye? Xwedê em daxwazî kin bo me yanî îsbat kin ku neve kî welê kiriye çi hatiye em dawal asayîşê jî kin bila bê berê xwe bide tê. Mamî wekî zanîn ew goreyê li sinûrê gundê xirabey. Hin ku xelkê gund hin pê dilgiran bîne eciz. Belê zor em pê eciz bî. Erê wila em ê de eciz bî çito meşayixê me der bîne xwarê yani tiştekî zorî erdekî pîroz e lali me. Baş e. Belê bînerên Paytext Media hewrekî we dîtî ew gorê eslê bişnê gorê Sofî Kemal ku mêjûyeka geleka kevn û dêrîn heye Bi gotina xelkê gundî jî yanî kesatiyek bû herdem wek kesekê pîroz dîtiye û gelek karên xêrê jê dîtîne. Ew cara êkî ye dihête helkolan ew jî bûye cihê dilgiraniya xelkê wî gundî û deverê. Bûye daxwazê şilanên peywendîdar dikin ku çavdêriya wî babetî bikin û ew kesên tên wî gorî heldiden desteser bikin.